Komeleya Xwendevanên Kurd li bajarê Hesekê yek ji komeleyên civaka sivîl e ku ji aliyê grûpeke xwendevanan ve hatiye damezrandin û kar û xebat û çalakiyên xwe bi awayekî aştiyane û şaristaniyane birêve dibe. Derbarî vê komeleyê de jî ev raportê em bi hev re bibînin. Xort û keçên xwendevan li parêzgeha Hesekê li Sûriyeyê li ser hezkirina netewa xwe ya Kurdî û hezkirina ziman û çend û hunera Kurdî gihane hev di bin navê Komela Xwendevanên Kurd. Navê min Hîn, ez Koleja Maf dixwînim sala sîyem. Di 2009 de me bi navê grûpên xwendevanê zankoyan me kar dikir. Me destpêka vî karî de me gelek astengî dît ji warê ewlekarî û aborî. Îsal derfetin çêbûn ku em navê grûpên xwe bikin, grûpên xwendevana bikin Komela Xwendevanên Kurd. Di dehê meha sisiya sala 2012 me Komela Xwendevanên Kurd li dar xist. Ji çalakiyên komelê li darxistina şevbihêrkên helbest û muzîkê. Bi reffe eynin şellalu zilli fîhî li mewceti eşqin yeteharrek. Sîpan Xelîl xwendevan im di Koleja Toreya Frensî de û endam di Komela Xwendevanên Kurd de. Komela Xwendevanên Kurd bi taybetî komelek çandî ye, rewşenbîrî ye, zanistî ye, serbixwe ye, dûrê karê rêzanî ye. Komela Xwendevanên Kurd ji armancên wê, ji ehdafên wê zêdekirina têkiliyan di navbera keç û xortên wê Kurd li zanîngehê me û li kolejê me û zêdekirina têgihiştiyê li cem keç û xortên me yê xwendevan taybetî û zêdekirina rola xwendevan di civata Kurdî de, civata Kurdî de û zêdekirina têgihiştiyê. Em ê îro wanayekî di zimanê Kurdî de bidin. Tîpê Kurdî 31 in, 31 in. Wan tîpa dengdêr in, 23 dengdar in. Û ji kar û armancên komelê hînkirina zimanê Kurdî. Ez û wek roj û wek roj ê wek şêr. Zimanê ma bûna me. Bi navê Komela Xwendevanên Kurd û Kurdên Sûrî bi taybet em spasiya Kanala Gelê Kurdistan dikin ku derfetê didin me û me li ser televîzyona xwe dikin. Dilşad Xalid endamê Komela Xwendevanên Kurd ji bo Kanala Gelê Kurdistan.